Em alîkariya ew kesên penaber dikin di kampa Domîjiyek de. Ew kesî bi hacetî dermanan e, di nexweşiyê giran, ew kesê bi hacetî textoran e. Wek îro me textor jî derm hazir kirin û me derman jî hazir kir ji bo ew kesê bi hacet. Em spasiya Dezgeha Xêrxwazê Bezanî jî dikin ku vê derfetê din em kar bikin û ew jî alîkariya me vê karî dikin ku em karê xwe bêtir hêviya serkeftinê ji bo her kesê ku karê însanî dike û em spasiya her kesî dikin ku destê wan di alîkariya ji bo kesên penaber li kampa de ê Kurdê me yê Rojava rûniştîne em spasiya te dikin. Wek ez Kurdekî Rojava ku ez bi rengekî xwebexşî kar dikim. Ez gelekî spasiya çi kesê ku îro ro alîkariyê dikin û bi taybet spasiyek taybet ji bo Televîzyona Arkê û Rêbaz ku îro ro di nav me de hazir bûn spas. Destpêkê em spasiya qenata Ark dikin û radyoya Rêbaz ku dengê me digihêne gelek ciha û di nav laci'a de kar dike. Îro weka Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî em hazir bûne li Munezema Newjîn bi ser xatirê Kaderekî tibî hazir kiribû li vê dê û derman jî anîbûne ji xelkê re bê beranber dane xelkê. Û di vî demê havînî de û di vê germayiyê de karê xwe îro quliband da piştî nîro ser xatirê xelkek bi rehetî werê dermanê xwe anakê wa bistênê û bê beranber karekî baş û pîroz e ku ji lajê re tê teqdîmkirin. Em spasiya wî dikin û spasiya xêrxwaziya Barzanî dikin û çi kesekê alîkariya penabera dikin.